Dema xweş be bînerên hêja îro hevdê tîrmeh 2023 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî serek û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja şefê rejîma faşîst yê Tirkiyê Erdogan ji bo derbaskirina krîza aborî dest bi tora xwe ya li welatên Kendavê kiriye. Erdogan beriya serdanê careke din anî ziman ku ew ê ji xaka Bakurê Sûriyê ya dagirkirî dernekeve, her wiha hikûmeta Şamî û Bexdayê bêyî navê Tirkiye bidin daxwaza xwe ya yekparçebûna xaka Sûriyeyê careke din dubare kirin. Bi hincet û çavgirtinê dewleta Tirk a qirker hebûna xwe ya di xaka Sûriyê de mayînde dike. Beşar Esed'le de görüşme noktasında kapalı değiliz. Şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan beriya serdana xwe ya welatên Kendavê ev yek bi awayekî eşkere dubare kir. Erdogan di civîna çapameniyê de li ser armanca xwe ya serdan û Sûriyê axivî. Birlikte yapmış olduğu ziyaretlerde bunun sinyallerini aldık. Erdogan diyar kir ku ew dikarin bi Serokê Hikûmeta Şamê Beşar El Esed re hevdîtinê bikin û got. Maalesef Türkiye'nin Kuzey Suriye'den çıkmasını istiyor. Mixabin ew dixwaze Tirkiye ji Bakurê Sûriyê derkeve. Ji ber ku em li wir li dijî terorê şer dikin ev yek pêk nayê. Welatên Ereb yên Erdogan serdana wê bike wê ji bo vê mijarê helwestekî çawa nîşan bide jî tê mereqkirin. Doh jî piştî şerê li Sûrî cara yekemîn Serokwezîrê Iraqê li Şamê bû. Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî bi Serokê Hikûmeta Şamê Beşar El Esed re civiya. جميعا في سوريا في هذه الزيارة الهامة التي تأتي أهميتها. Di civîna çapameniya hate dayîn de îşaret bi rewşa li Sûriyê û têkiliyên di navbera her du welatan de hate kirin. El Esed got pêwendiyê wan bi Iraqê re dîrokî û bihêz in. Serokê Hikûmeta Şamê bêyî ku bi nav bike dewleta Tirkiyê rexne kir û got. في العالم هذه المنطقة. Hinek welatên cîran bi awayekî rasterast destê wan di terorê de hebû. Para Iraq û Sûriyê ji ava Firatê didizin û ziyanê digihînin Sûriyê û Iraqê. والإطلاقات المائية العادلة لسوريا والعراق. Serokwezîrê Iraqê Sûdanî jî îşaret bi yekbûna xaka Sûriyê kir. Balkêş beriya serdana Sûdanî ya bo Sûriyê bi sê rojan di navbera wî û şefê rejîma Tirkiye Erdogan de pêwendiyekî telefonî pêk hatibû. Belê di şerê li Ukraynayê de rewşeke şîlo heye li aliyeke şer û gefên dijberiyê li aliyê din peyman îşev roja dawî ya korîdora genimê Ukraynayê ya ji bo şandina ji derve bi dawî dibe. Kremlînê jî bi hinceta daxwazên wan pêk nayên peymana korîdora genim bi dawî kir. Hemwextê vê Ukraynayê ragihand ku ji destpêka êrişa dijber ya li hemberî artêşa Rûsyayê dayîn dest pê kirin û heta niha 210 kîlometre xaka welat ji bin kontrola Rûsyayê hatiye derxistin. Bi bêtirî hezar keştiyan nêzî 33 milyon ton genim ji Ukrayna bo welatên din hate veguhestin. Di çarçoveya pêngava sê caran hate dirêjkirin de ji 40% genimê di korîdorê re derbas dibû ber bi Ewropayê. 30% ji bo Asya, 13% bo Tirkiyê, 12% bo Efrîqa û 5% bo Rojhilata Navîn hate şandin. Ev dane bi tena serê xwe têrê dike ku bandora şerê li Ukraynayê herêmeke çiqasî mezin digire nava xwe. Lihevkirina korîdora genim a di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî de pêk tê, ji bo kontrolkirina buhayê xurekan hate îmzekirin. Dema vê peymana ku bi navbeynkariya Enqerê pêk dihat îşev bi dawî dibe. Kremlînê îro bi daxuyaniyekê ragihand ku ew peymanê bi dawî dikin. Kremlînê diyar kir ku ger mercên ji bo wan bêne pêk anîn wê careke din li peymanê vegerin. Di çarçoveya peymanê de keşteya dawî duh ji bendera Odessa ya Ukraynayê derket. Di çarçoveya peymanê de nêzî 33 milyon ton ceh, genim û dexlên din ji Ukraynayê bo welatên din hatine hinardekirin. Rûsya gazinan dike ku welatên xizan têra genim nagirin. Ji aliyê din ve Neteweyên Yekbûyî îşaret bo yekê dike ku ev peyman bi kêrî van welatan tê ji ber ku li seranserî cîhanê 20% nirxê xwarinê kêm dike. Hemwextî hewldanên razîkirina Rûsyayê, Ukraynayê ragihand ku li rojhilatî welat şerên dijwar rû dide. Artêşa Ukraynayê eşkere kir ku ji destpêkirina êrîşa dijber û heta niha wan kariya 210 kîlometre xaka welat ji bin kontrola Rûsyayê derxînin. Alîkara Wezîrê Parastinê ya Rûsyayê Hanna Malyar diyar kir ku hêzên Rûsyayê jî li herêma Xarkovê êrîşî wan kiriye. Ji aliyê din li ser pira Kirimê ya xwedî stratejiyeke mezin ji bo Rûsya teqînek pêk hat. Rayedarên Rûsyayê ragihandin ku rewşa awarte hatiye ragihandin û di bûyerê de du kes mirine. Wezareta Veguhestinê ya Rûsyayê eşkere kir ku xisar çêbûye lê têkildarî asta wê tu agahî nedane. Yekîtiya Ewropa ji bo pêşîgirtina pêla koçberiya ji parzemîna Afrîkayê ber bi Ewropayê ve bi bendeke li Tunusê çêkirî dixwaze vê yekê bide rawestandin. Lîderên Yekîtiya Ewropa û Tunusê li ser mijara koçberan li hev kirin. Ewropayê li hemberî rêgirtina pêla koçberiya bê serûber wê alîkariya aborî bide Tunusê. Yekîtiya Ewropayê bi armanca pêşîgirtina li koçberiya neqanûnî ya ber bi Ewropayê ve bi Tûnisê re peymaneke îmze kir. Li gorî peymanê, di berdêla pêşîgirtina li koçberiyê de tê pêşbînîkirin ku alîkariya darayî ya berfireh ji welatên Efrîqiya Bakur re werin dayîn. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen piştî hevdîtina bi Serokê Tûnisê Qeys Seîd re li Koşka Serokatiyê ya li Tûnisê de xuyaniyek da. Von der Leyen got, Hevkariya stratejîk a berfireh a lihevhatî armanc dike ku koçberiya neqanûnî kêm bike û piştgirî bide pêşkeftina aboriya Tûnisê. Di serdana Tûnisê de, tevî von der Leyen Serokwezîra Îtalyayê Giorgia Meloni ku yek ji wan welatan e ku herî zêde ji koçberiya neqanûnî bandor bûye û Serokwezîrê Hollandayê Mark Rutte hebûn. Her sê lîderên Ewropî meha borî bi Seîd re hevdîtin pêk anîbûn. Von der Leyen got, Pêdiviya me bi hevkariyeke bi bandor ji berê heye. Armanca peymanê ne tenê ew e ku tedbîrên bi bandortir li dijî qaçaxçiyên mirovan bigirin, lê di heman demê de xebatên lêgerîn û rizgarkirina penaberan jî baştir bike. Peymana ku hatiye îmzekirin 105 milyon euro fonên Yekîtiya Ewropayê dide Tûnisê digire nava xwe. Her wiha tê pîşbînîkirin ku 150 milyon euro alîkariya budceyê ji bo welatê ku di bin barê. Deyneke mezin de ye were dayîn. Siyasetmedarên Ewropî di serdana xwe ya meha borî de soza 900 milyon euro deynê dem dirêj dabûn. Tûnis niha ji bo peydakirina deynan ji derve têdikoşe. Di peydakirina madeyên xwarinê yên bingehîn ên wekî ard, şekir û birinc her tim tengasiyek heye. Di nava salên dawiyê de gelek caran nûçeyên trajedîk yên koçberên ji Meksîkayê berê xwe didin Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve derketin. Rêveberiya Meksîkayê ragihand ku tenê di nava du rojan de bêtirî 500 koçberên ku dixwestin xwe bigihînin Amerîkayê hatine binçavkirin. Enstîtuya Koçberiyê roja Şemiyê ragihand ku li bajarê Varzos yê li rojhilatê Meksîkayê 206 koçberên qaçax di traktorekê de hatine dîtin. Şaredarê bajar Roberto Montiel li ser hesabê xwe yê medya civakî diyar kir ku jin û zarok di nav de bêtirî 180 koçberên rewşa wan metirsîdar hebûn. Enstîtuyê eşkere kir ku roja înê jî li Varzuerzê di operasyonên cuda de 303 koçber hatin girtin. Li gorî daxuyaniya enstîtuyê şeş kes bi îdiaya ku ji Kuba, El Salvador, Guatemala, Honduras û Nîkaraguayê neqanûnî sewqata koçberan kirine hatine girtin. Di heman rojê de 196 koçberên din di nava wan de 19 zarokên bê serober di pişta traktorekê de bûn hatin dîtin. Belê bînerên hêja Konfederasyona Sendîkaya Navneteweyî rapora xwe ya derbarê mafê karkeran a sala 2023 de eşkere kir. Konfederasyonê Tirkiye xist nava deh welatên ku herî zêde mafê karkeran lê tê binpêkirin. Her wiha ragihand ku ji girtina bijîşk Şebnem Kurufincancî jî derqanûnî ye. Konfederasyona Sendîkeyên Navneteweyî rapora xwe ya derbarê mafê karkeran de eşkere kir. Di rapora ku li gorî bîlançoya sala 2023 an hatiye weşandin de 148 welat cih digirin. Li gorî wê di mijara mafê karkeran de Tirkiye di nava deh welatên herî xerab de cih digire. Di raporê de hate gotin, Êrîşên hovaneyên li ser azadî û mafê karkeran dewam kirin. Polîsan zext li xwepêşandêran kirin û rêveberên sendîkeyan jî bi awayekî keyfî girtin. Li gorî raporê Tirkiye di endeksa mafê gerdûnî de di rêza pêncan de cih digire. Ev jî tê wê wateyê ku mafê karkeran nayê parastin. Bengladeş, Bîlarûs, Ekwador, Misir, Esvatînî, Guatemala, Myanmar, Fîlîpîn, Tûnis û Tirkiye di nava deh welatên ku mafê karkeran lê nayê parastin de cih girtin. Di raporê de hate ragihandin li Tirkiyê karkerên ku hewl didin xwe rêxistin bikin ji kar têne avêtin. Her wiha 26 Sibata 2023 li Stenbolê jî di xwepêşandana karkeran de bêhtirî sed kes hatin binçavkirin. Sevgili mücadele arkadaşlarım. Di nava wan de alîkarê Sekreterê Giştî yê DÎSK'ê rêveber û endamên sendîkeyan jî hebûn. Gazlardan, zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan biri kullanılıyor. Di raporê de cezayê girtîgehê sala bihurî ya Seroka Yekîtiya Tabîbên Tirk Şebnem Kurur Fîncancî jî cih girt. Fîncancî bal kişand bû ser karanîna çekên kîmyawî yên dewleta Tirk a qirker li hemberî gerîlayên HPG û YJSTARê. Rejîma faşîst ya AKP'ê ku ji vê rastiyê bihêrs bû, li Fîncancî du sal û heşt meh û 15 roj cezayê girtîgehê birî. Di raporê de hate bibîrxistin ku Serdozgeriya Komarê ya Enqerayê daxwaza dûrxistina Fîncancî ji wezîfeya wê kiriye û hate gotin, Ji erkgirtina Fîncancî dibe mudaxeleyekî eşkere û nayê qebûlkirin. Li Îranê gera polîsên exlaqê yên di nava bajar de careke din dest pê kir. Ev polîs wê jinên ku laçikan nadin serê xwe bişopînin. Piştî serhildana Jin Jiyan Azadî ev cara yekem e polîsên exlaqê di nava bajar de digerin û mudaxileyê jinan dikin. Li Îranê polîsên exlaqî yê ku di bin navê qanûna hicabê de jinan dişopînin, careke din li kolanan belav bûne. Jinên ku laçikan nadin serê xwe wê rastî mudaxeleya van polîsan werin. Berdevkê polîsan yê Îranê ragihand ku polîsên exlaqî wê pêşî dest bi hişyarkirina jinan û piştre jî binçavkirinê bikin. Polîsên exlaqî piştî ku jina ciwan a Kurd Jîna Emînî ya 22 salî qetil kirin, li seranserî welêt rastî nerazîbûnan hatibûn. Piştî wê di 16 Îlona 2022 de li Rojhilatî Kurdistan û Îran serhildana Jin Jiyan Azadî dest pê kir. Xwepêşandanên ku li seranserî Îranê belav bû, di demekî nêzîk de li dijî desthilata Îranê vegeriya serhildanekê. Di xwepêşandanan de bêtirî 500 kesî jiyana xwe ji dest dan û 20,000 kes jî hatin binçavkirin. Bi berfirehbûna xwepêşandanan re desthilata Îranê neçar ma ku gav baş de biavêje. Rayedarên Îranê ragihandibûn ku wan polîsên exlaqî rakirine, piştî wê jî di meha Kanûnê de hatibû rakirin. Lê li gorî agahiyên ku li Îranê hatine girtin, ekîpên polîsên exlaqî yên jin û mêr li kolanên Tehranê digerin, bi wê yekê re eşkere bûye ku Îran hîn jî di mijara bi hicaba bi zorê de bi îsrar e. Ji ber ku rêberên olî yên Îranê hicabê yek ji stûnên herî girîng ên şoreşa îslamî dibînin. Lewma ew rakirina laçikan ji aliyê jinan ve weke bandora Ewropî dibînin. Ji ber vê yekê dewleta Îranê di mijara tepisandina jinan de bi îsrar e. Serhildana jinan a li dijî zextên desthilata Îranê jî bi rêbazên cuda hê jî dewam dike. Germahî û zuhabûn rewşa jiyana zindiyan zehmet kiriye. Li Amerîka û Ewropa pêla germahiyê dijwar bûye. Li Îtalyayê metirsiya germahiyê û li beşekiya Amerîkayê jî hişyariya pêla germahiya ala sor hate dayîn. Wezareta Tenduristiyê ya Îtalyayê li 16 bajaran hişyariya sor a asta sêyemîn ragihand. Midûriyeta Meteorolojiyê ya Îtalyayê ragihand ku li bakurê welêt di navbera 17 23 Tîrmehê de germahî wê dest pê bike, lê li girava Sîcîlyayê xeterî dewam dike. Tê payîn ku li girava Sîcîlyayê germahî ji 45 pileyî derbas bike. Îtalî ji ber germahiyê di kişandina bêhnê de zehmetiyan dibînin. Bi pêla germahiya dijwar re şewatên li daristanan jî dest pê kirin. Belê bînerên hêja hem wextê vê germahiyê li gelek welatên cîhanê jî baranên mûsûnê bandarekî neyînî dike. Koreya Başûr ji ber baranên bi dijwar yên ku dibarin heta niha 40 kesî jiyana xwe ji dest daye. Dema barana ku di dawiya meha Hezêranê de dest pê kiribû, gihişt lûtkeyê. Li Koriya Başûr ji roja Pêncşemê ve baranê bandor li herêmên naverast û başûrê welêt kir. Wezareta Karên Hundir a Koriya Başûr jî ragihand ku li seranserî welêt neh kes winda bûne û 34 kes jî birîndar bûne. Bûyer pirs li ser hewldanên Koriya Başûr ji bo pêşîlêgirtin û bersivandina zererên lehiyê derxist. Hin ajokarên birêkûpêk rê bi kar tînin, tevî pêşbîniyên lehiyê, hikûmetê sûcdar dikin ku ketina binê rêbendê qedexe nake. Hikûmetê par ji bo baştir bi karîsetên ku bi guherîna avhewayê re têkildar be soz dabû. Lê piştî ku baranên herî dijwar yên ji 115 salan ve li herêma Sûlê bariya, herî kêm 14 kes mirin û metro, rê û xanî di bin avê de man. Nûçeyên me li vir bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.